Silav bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan Sat. Xweşhal û bextewerên dê xelekê kaniya programê derbirîn da careka tê geşnev hevdu be. Derbirîna vê xelekê li dor wênegirtinê ye. Bizanîn ku dema mirov wêna digirîtin di nava ahengekê de yan jî mirov wêneyekê li cihekî bigirîtin ka a wêne wênekê dirust e yan jî yê dirust nîne. Gel me de bin û bîneriyê ji me bike bizanîn rabûçên welatiyan li dor vî babetî dê çi bîtin. Gel me de bin. Evrika tu hatiye vêre ji bo wê yekê ku hûn de foto bixwe bigirî we nîne? Belê we ye. Belê. Foto girtîne te? Xwedê belê. Belê. Çi dibêje ji bo wan kesan ku ew kesin foto digirin di nava ahengekê de yan jî di nava cihekî de bê ku destîriya wê bijin wê cihî wel bigirîtin? Xwedê xwe wek xweşiyek e, wek tasîreke xweşiyek e. Xweşiyek bo mirovî peyda dibe. Belê. Ev fêlên te girtî niha xwe di nava vî befrê de bîne ji bo yekê ku tu bîrhatinekê bi xwe tomar ke, we nîne? Belê xwe we ye. Belê. Tu xweşiyekê ji wan wêna dibînî? Belê gelek. Ew wênê te girtin gel te tinê bûn yan jî gel hevalan bûn? Xwedê gel min û hevalan. Bele. Peyama te çi ji bo wan kesan ku ew kesê seredana vî cihî dikin? Xwedê ku tên wek xweşek, ku seredanek wek xweşek nav befrê xweşiyê ben. Evrûke te seredana vî cihî kiriye digel hevalên xwe ji bo yekê ku xweşiyekê bibirîn, we niye? Bele. Bele. Foto te girtîne? Bele. Bele. Çi dibêjî bo wan kesan dema ku mirov fotoyekê digirîtin di nava şehyanekê de yan jî cihekî de bitin hema serbexwe û bala xwe bîn te derê û tesîra bî tu digel hindê de yî? Bele wek xweşiyekê bo mirovî çê dibî ku dîmenekê con jî rastî dîmenekê xweş e vêrê. Em ji dûrikê wetîne vêrê winda foto bi xwe xweşiyê bibeyn. Te wêne girtîne te virûke de? Bele. Piraniya a wênên te girtîn digel te bi xwe ne yan jî digel hevalên te ne? Xwedê ligel hevalan e. Evrûke te digel aîla xwe seredana vî cihê kiriye ji bo yekê ku demekê xweş biborînî we nîne? Weye bira, Xwedê vêrê bi rastî geleka xweş e. Her sal befir vêrê tê em teyne sefrê di befrê li vêrê geleka xweş e û xelk jî ya ku tu dibînî gelek xelk tête vêrê. Wêne girtîne an ne te? Gelek wênê digirtîn. Salane em digirîn. Belê. Ew wênê te girtîn bara bi tir digel aîlî ne yan jî te bi tenê girtî ne? Xwedê exlebe bi tenê ne û gel aîlî jî em mişekel in bes exlebe bi tenê ne. Çi dibêjî bo wan kesa dema ku mirov çîte dawatekê yan çîte ahengekê dêm bala xwîn te derê di tasîrekê gît bîtim dilê wê ahengê nebît an dilê bî ku zava nebe dilê malbatê nebit. Hurriyeteke şexsî ye. Yanî meselen îhtîmal e bi dilê min nebitin ew taswîrekî bigirit bes ew nahiyet bo wî Tiştekî dirust e ew biketin. Heke zararê li kesî neket û tesîra bi xwe bigirin ne muşkîle ye. Tiştekî An ku dibêjî bîrhatinekê mirov bi xwe tomar diketin. Taban bîrhatin e. Mesela îhtîmala sala bê dibe firneyêtin. Ez bi xwe teswîrê dixwe yê ev sala bîn me der û sehke me wênê dixwe tiştekî can e. Bîrhatineke can e. Ne wê bira ezîzî. Bele. Her di nava bêjîn vî cihî de ku gelek xelkî qesta vî cihî kiriye. Ji bo yekê ku demekê xweş biborîntin herîsan hem di nava befrê de û hem di nava siruştê Kurdistanê de. Ev rikete seredana vî cihê kiriye ku bêjin îzdîhameka here êk cara li vêre. Belê. Foto te girtîne an ne? Belê. Belê. Çi dibêjî bi wan kesan dema ku mirov çîta cihekî wêneyekî digirîtin dilê malbata binin bijin dilê malbatê nebidin yan jî ew cihê tu lê tu wêneyê bigirî bi dilê wana nebitin. Ê herêkî huriya xwe ya şexsiya heyî yê divê dê giret yê divê nagiretin. Û tesûr şik yanî nav befrê de hema xirê ji dûr ve hatîn ya hêre da tesûra bigirin. Gelek cara dibînin di nava sosyal medyayê de di mirov snapekê çêketin zadekê dana wêrê hêşta mirovî ew zad nexwariye dê belave ketin. Tu gel hindê dayî? Ne ez ne gel hindê me. Peyama te çi ye ji bo wan kesan ku ev ê bêjin Ku xwarinekê di nava sosyal medyayê de belavet ketin, bît feqîr hebin, bît hejar hebin, ev rûke neşitin, nanekî di mala xwe de bixutin. Belê rast e. Gelekî teyn niqarin xwarina xwe ya rojane dest vebînin. Hundekî teyn dê hema snapa çêken û vîdeoya çêken dê xwarina neşirken. Yê bîne dê aciz bi dê qehra xwe. Evrika tu digel hevalet xwe hatiye vîre, digel aîla xwe hatiye vîre, ji bo yekê ku hindek wêna tomar bike, we nîne? Belê we. Belê. Çend xweşî tu wênegirtinê de heye? Wala hema xweşî di befrê de ê hema dîmenê xwe canin. Ji ber hindê hema bara pitir mirov ji ber tasîra jî tê de. Snap hatine girtin an ne? Çawa hatine girtin? Belê. Çi dibêjî bi wan kesan de ma ku mirov çîte ahengekê yan cihekî bêjin dê xwarinekê snapekî ser çêketin hêşta ku ew xwarin nexwariye di nava ragihandin de belaveke di nava sosyal medyayê de. Hema berê xwarinê şert ew e snap e. Belê. Ê Ev fênê te hatine girtin nehate girtin li vî cihê. Ew fotoyê te girtin. Ew foto digel hevalên te bîne an digel te bi tenê ne? Bara pitir ez bi xwe digirim. Bara pitir tu ji bo xwe digirî. A. Belê. Peyama te çi ye ji bo wan kesan ku ew kesê wê nadigirîn bê destîriya mirovî yanî li vî cihê niha mirov gelekî li vê re kom bîn û mirov wê nadigirîtin. Hinda cara dibîtin dilê aîlekî nebîtin tu wênekê bigirî. Ne çi nabe çunkî hindek hez nakin yanî televîzyonê de derkevin an snapa de an instayê de hez nakin yanî derkevin ji ber hindê çi nabe bê rixset. Efênên te girtîn, bara pitir digel hevalên te ne antiye te bi tenê ne? Ne, kî dê min tenê ne. Çend xweş e ev rû ke mirov hinde cara bi derkevîtin digel aîla xwe, digel xêzana xwe bihête vara hinde wêna tomar bikin. Rastî gele tiştekê can e yê xweş e yê yanî mirov jî hinde cara cewê xwe vediketin tasîr û girîtin tiştekî gelekê can e. Çi wênê can te ev rû ke girtiye ger em bizanîn? Xwedê ji te heta nike min gele negirtîne. Yanî hêjta te gelek negirtîne. Ne, hêjta min gelek negirtîne. Belê. Peyama te çi ye ji bo wan kesan ku ew kesên foto digirin di nava ahengekê de bîtin dilê bîk û zavan e bîtin an dilê malbata wan e bîtin te hindî din bala xwîn te derê di foto agî tu digel hindê de Çi pê nebe tiştekî xirab e neyê baş e. Çunkî hinde çê dibît hindekî çi kene bû îne xwe li sosyal medyayê de tiştekî gelekî kirê te çi dibît ne dilê kiçkê bîtin. Ewrûke te seredana vê cihî kiriye digel heval û biraderê xwe ji bo yekê ku demekê xweş bibirîn ma ne? Belê wisa ye. Te wê negirtîne? Bi Xwedê haliyen em şinî ku hatîn heke me li bere bigirîn. Çi dibêjî bo wan kesa ku dema mirov fotoyekî digirîtin niha gelek aîle li varan hende cara di mirov fotoyekî girîtin bîtim dilê ew kesên dewrûberê mirovî bi dilê wan nebitin. Tu çi dibêjî ji bo yekê? Bi Xwedê ez xwe jî digel wê reyê nînim. Erê bi Xwedê çi bime te dema xelkekî divê tasîrekî meselen ew eyalê xwe pêk ve bigirin çi nabê tu rastî tiştekî kirêt e ma ne diyar deke kirêt e di nav me de. Cemaet wenî ne. Bele an jî hinde cara dibînî di mirov çî te ahengekê dibînî bî ku zava îna ne jûr ve hêşane ne jûr ve hemî pêk ve telefon xwe tîne derê û sinapa çê dike. Bî dilê malbata wana nebit ma ne. Hudê we ye tiştekê cihê xwe de rastî çê bî bi dilê malbata wana ye bes lê mecbûrî ye neşêt biaxivîtin. Tiştekî bêj me te navbeyna min û te dawet bila. Te wênek di sosyal medya de belav vekiriye te got em li filan cihê niha haliyan. Bi rastî şinîka em ê dihatîn. Me li berî ne we bikin jî. Ev kes zihameka zor êkcar ya li gare peyda bê ma ne? Belê, erba zihameka zor rastî heta xwarê neserî teqrîben 45 50 deqe çûn. Ji bo çûna te ku ew kesin ev rike hatîne vê cihê bara bi te ji bo çi hatîne vêre? Xwedê bo keyfê xweşiyê elhamdulillah Kurdistan mirtaha û wekî bijin wekî bi cewê xwe gorin mirov ji mal derkevî bûna befrekê xweşiyekê keyfekê. Wêne girtîne te an ne? Xwedê ewlo selfî wekî dibînin wekî bînin Sinopî û silfî û wekî dibêjin hema ev e. Tu çi dibêjî gela cara ku dema mirov çîte şehyanekê de dema ku bî ku zavatî ne jor ve din bala xwîn te derê dê sêlviyekê girîtin bî dilê wê malbatê nebit yan jî gelek cara dibînî dê xwarineka berfireh çêketin dirabî tin ku wêneyekî ji bo wê xwarinê bigirîtin beriya mirov wê xwarinê bixwitin di nava sosyal medyayê de belava dike tu digel hindê day? Xwedê ne walla ez gel hindê nînim rastî tiştekî canî ne belkî mala wekî bijî bî ku dilê nîne Mesela mesela sınav bigirît an jî bala veket an jî mesela torê civakî bîgo gelek bîgo mişkîle çêdibin ser an dê wekî bijin sera wekî vî çitî wekî bijin dê ew dî bala veket mesela wî bala veket wekî vîgo vê vîgo vî sınav vîgo vê an jî Instagram yani welê hatî hê bu ecî ku ew mayî dê mesela duwêrekî bala veket dê mişkîle jî çêbit ew çêbit ne xwe dest gelen dê nînim. Ama te çi ji bo wan kesan ku ew kesên serbexwe yanî wê nadigirin û bala ve dikin? Ez xwe bijim rastî karekî baş nîne yanî bila yanî ku heke mesela heke tiştî bi xwe bigîrît can mesela tu wênê mala xwe de belkî girît bes ne bala veket bû hevaleka xwe edekî firiket ew jî bêdestî bît bala veket ez xwe gel reya hindî nîm bala veket. Belê spas. Belê. Tu te wêne girtîne an ne? Ne bi xwedê min ji te negirtîne. Yani te hêşta wêne negirtîne? Ne. Li şinîka girim. A wênê tu bigirî dê digel hevjînê xwe girî yan dê bi tinê girî inde jara dibêjî min evê te ew digel min bitin ma ne? Xwedê ez hinda ca bi tinê digirim de jî ew gel min digirim. Çi xweşî tu wêne girtinê de heye? Yani mirov fê nadike çi xweşî tê de heye? Xwedê min bes bîr hatin. Belê. Hevîne digel te de di jiyanê de te wêne digel girbin û nemabine di jiyana te de hevalên te biraderên te. Erolêt man. Hevalet min êt man hinek. Gele cara de mirov fênekî girît fotoyekî digirî de ji bo bîr hatin hinde cara mirov diçîte di xeyaleka dîtir de hinde cara de sekete wan wêna wenî ne? Belê rast e. Peyama te çi ye ji bo wan kesan ku demê gele cara mirov seredana van cihat ketin dê wê fotoya girîtin. Dibînî ku gelek xelkê seredana vî cî dike ji ber ku miletê Kurdistanê aramiyeka yekcar zor a bi xwe vegirtî. Xelk di seredana vî cihî ketin ji bo girtina wênan. Bîtim dilê ew xêzana muqabilê mirov bi dilê wan nebîtin mirov fêna bigirîtin. Tu digel hindê dayê ku mirov fêna dema ku digirîtin mirov ruxsetê ji wan werbigirîtin hema mirov serbexwe wê nêbigirîtin. Na wela mirov bêştê çêtir e. Belê. Mişkîle jê çêdibin. Peyama te çi ye ji bo wan xwişkan ku ev ê di nava lênangehan de hişta xwarin nedanay dê kete sinab û dê balave ketin ji bo heval û biraderên xwe. Na bi xwe dest gel hindê nînim. Evrike te seredana vî cihê kiriye digel aîla xwe, digel xêzana xwe. Çi xweşiyekê tu ji vê re dibînî? Xwedê gelek xweş e. Belê. Bîka te û kurê te wêne bo te girtîne an negirtîne? Na wala. Ez sinîka me têm vê gavê. Belê. Tu çi dibêjî ku dema mirov wêneyekê digirîtin yanî hêşta wek jin dema ku wêneyekê digirîtin di nava lêlangehê de hêşta bêjîn ew xwarin nexwariya balave diketin înternetê de bişte xelkiyê bişte hevalên xwe me firan xwarina çêkirî bît feqîr û jar hebin evroke nan nebîtin di mala xwe de tu digel hindê Çê nabit kak. Çê nabit. Heke yê feqîr e, heke yê halê wî xweş e. Dê bêjit pa dilê min ça çû vî zadî ev e halê min ê ez ê feqîr me ev diyê zengîn e. Dikevin da we gelek fotoyê di bîr hatin hebîne di temenê hewe de gelek hevalê tewe nemayne di jiyanê de gelek hevalê teweyê di berze bîn. Dema ku tu sedike wan wêna çi bîrhatinek bo te lê peyda bî tu çi hizir dikey? Xwedê ka kema vê gavê yê me gelekê çûn bavê min ê berze mirovên me xirt berze ne em ê falê bi her keyne vê gavê. Em ê gavê hemî hemî berze bînim em vê gavê jê mayîn. Em bi dayika min bavê min ê çûye birayên min dayik berze ne. Wênê tu al dev te hene? Belê erê wala. Dema ku tu se dike wênê tu wana çi xweşiyekê tu jê dibînî çi hizir bo te çê dibitin ku ev kesa nemayne di jiyanê de. Ev Xwedê nexweşe be zemo mirov çi bike. Keyfa min gelek têtin dema ku Deykin wekî hewe gel eyalên xwe digel bîkên xwe digel xêzanên xwe seredana van cihat ketin. Ji ber ku dema ku mirov pêk vebîtin yanî bêjî piçekî viyan û muhebet peyda dibe. Belê belê erê wala rast bêjî e xweş e. Eva çi demen katine vêre? Xuda ve xwe saet sê bû asa heta nûke. Saet sê êvarên katine. Belê. Belê hink eve hemî biradarê têkin yan jî hink hevalê. Nab xwe dema hindek heval û hindek pismam in û em asa. Wêne te girtîne? Belê. Ew wênê te girtîn bara pitir yê te bi tinê ne yan jî te bi cemaî girtî? Xuda ma bi cemaî bi tinê û ah cemaî bi tinê û Gel hevala û biradara û. Tu çi dibêjî bi wan kesan ku gele cara di nava sosyal medyayê de dibînî dê mirov çîte ahengekê tişta dawatekê te nivî ku zava dê ne dergehê de dê mirov mobayl dixwîn te derê di snaba çêketin belkem dilê wê malbatê nebîtin yan jî bêjin li vî cihî jî tu snaba çêbike belkem dilê hindekan nebe tu wan derbêxî. Xwedê xal dawata rast e bes mirov neşêtê. Gelekin bira mirov neşêt ne mirov bêştekî mobayla xwe bi danayan weneke. Bes vêrê ya be ew diya vedere mirov şê tenê bi xwe sila biketin û ew diketin. Çiko aile gel mirovî nîn an jinik vara bin yan ema cihêlin. Peyama te çi ye ji bo wan gencan ku ew gencên wê nehat digirin? Ji bo xweşî digirin yan jî bo bîrhatin digirin? Xwedê bo xweşî, bo keyfxweşî, bo bîrhatin jî. Belê. Jiyana te de hebîne hindek kes ku te wê ne digel girtîne nemayne di jiyanê de dema ku tu se dike wêna de hevalê te bêjin emrê Xwedê kir wan çine ber dilovaniya xwe tu se ke wan wêneyan bîra te bê bihêtin. Na min çi wênê te sanînin gel bîrhatina. Te wêne girtîne an ne? Erê wala. Ew wênên te girtîn bara pitir digel hevala bîne yan jî bêjin te bi xwe bi xwe girtîne. Xwedê digel hevala û pisma min hema. Belê. Ew pisyara min ji hevalê te kirî di jiyana te de Hindek kes hene ku te wê ne digel girtîn û niha nemane di jiyanê de. Belê. Dema ku li ser dikê awa wêna çi hizrek bo te çêdibe, tu hizrê çi dikey? Nexweş e rastî gelek. Bele. Ev hevalên niha hene gelek in ku wêneyê pey vedigirin, Xwedê neket rojekê kiş van namî te digel û hewe de. Di hestê te çi bit wî demî de? Dê nexweş bît gelek, rastî hesteke nexweş bît. Bele. Dê hema te çi ji bo wan kesan ku ew kes in, hema bêjin mobala xwe diketa wekî saliyekê lê diketin, hema serê tasîra digirît û digirît û digirîtin. Tu çi dibêjî wê yanî tasîrê yanî bêjin fenek tê de ye, xweşiyek tê de ye, çi tê de heye wênegirtinê? Xwedê çi fena tê de ne bes hema tasîra mirov girît bi xweşiya xwe û bi bîrhatin û hema wan de. Tu wek gencek ku evrikê ku tu digel hevalên xwe tu çi dibêjî ji bo wan kesan ku ew kesên wêne hat girin wênê bêjîn serbexwe digirin yan ku bêjîn dema ku wênekî digirîtin bîtin ku îs'aca hevalêyî bîtin. Belê destpêkê destxweşiyê li kanala we dikin kanala Badînan û bi xêrhatina we tên bo vî cewî cewê gelekî xweş e befrê ye. Xwedê sebaret bi siyara te tiştekî gelekî kirêt e. Yani me hemî wekî dibêjin dayik û xwişkê te heyîn nav aîla de nav ewdiya de yani eke em wekî dibêjin snap e û instagram e û va tişta belav dikin ez bêm tiştekî kirêt e. Ez vî tiştî bi tiştekî kirêt wesif dikim. Piraniya bêjin xwişkên me para pitir ku ew heş ew heş wêna dikin ku dema bijîn di nava sosyal medyayê de Dema ku di nava lênangehê de xwarinekê çêdiketin, hişta xwarina xwe xilas nekirî, nexwariye. Dirabîtin wê xwarinê ji bo hevalê xwe biriketî dibêjin min ew xwarina çêkir. Tu digel hindê? Belê, bi xwedê hemasêkê şo min, yanî xêzana min, wek xêzana min, ew meselen niyaset xwe, hevalet xwe, dibêjin me ev xwarina we çêkirî, ya dî dibêjin me ev xwarina we çêkirî, vêca wekî ew cekê bo çêdibît, yanî wekî keyfekê bo çêdibît. Yanî ya bi xwe kiriye, wekî dibêjin keltûr e yanî. Borke de çoyeke çêken dibêjin o em bi govê çoyê vedixwin. An yani em filan tiştî dikin. Û oxleben an yeve bi sinopî ve girê de gelek bi sinopî tê de bikarînan. Tiştekî bêjim navbeyna min û te de bit bila. Belê. Belê. Te wêne te wêne girtiye te gotiye hevalên xwe em ê li filan cihê. Haliyan te wêne girtiye te di nava sosyal medya de belavake te gotiye hevalên xwe ez li filan cihê. Bi gavê min storiyeke çêkirî. Min îna xwe Instagramê de hevalên min gotî tu li kî ve min gotiye min derketîn bû xweşiyekê. Belê bîneran awa ji bînerî bû kirê rabû çûnin welatiya bûn ku ev rûke seredana bijîn garê kiriye ji bo yekê ku xweşiyekê biborînin. Babetê vê xelekê programê derbirîn li dor wênegirtinê bû. Piraniya welatiyan ku ev rûke digotî dema ku bidin mirov di nava sosyal medyayê de wênekî digirîtin divêtin mirov agehî ser hebitin da ku mirov bişêtin azadiya xwe bi temametî bi derbirîtin. Gelek cara jî dibînî ku wan xwişkên ku di ev rûke de bû me axiftî gelek hat gotî Dema ku mirov di nava sosyal medyayê de, dema mirov xwarinekê çêdike di nava lêlangehê de, divêtin harîkariyekê biketin da ku bişêtin tiştekî baş encam bidete. Ne mirov dema ku mirov xwarinekê çêbiketin, hêjta ku ew xwarin nexwariye ku ew xwarin biçîtin di nava sosyal medyayê de bête belavekirin. Babet hate destnîşankirin û hate gengeşekirin. Ji van bimînin lê xelekeka dîtir a programê derbirên û babetekî tir û cihekî tir. Ta wê demê Xuda harîkar û piştevanê hemû layekî bîtin.